Cilê min li ser vok yorngehan. Werin bi hevdu re pêşkêş bikin bi zimanê Kurdî. Berî her tiştî ev vî cemê hanakê li pêşiya min e. Wek hûn dibînin zendikî nakê gilikî kirin. Nizane destê bidirêjin, nizane ew kin hatiye. Lê bi rastî wekî dî gelekî xweş e kêfa min jê re hatiye. Dem her nêke dî jî gelekî kêfa min jê re hatiye û ez dibêjim tiştên nû derketine nazik e. Ev jî bî cemekî ber malê ye gelekî kêfa min jê re tê ji ber ku nermoşkî ye û li weke hevrîşim e. Carê cem digo weke hevrîşim e. Yekî dî jî mêzênin. Ev jî cil nexweşik in lê ev zindkî nake ji mala bavê xwe de wilo hatiye. Kêfa min jê re hatiye piçekî lê tişbihê wilo evê ku nû ji zindana derdikevin yan cilê ku di zindana de ne ez nizanim. Ev jî cilê herî dawîn e. Min cilê xwe ser vogiyon kirîne like û commentê xwe ji min re çêbikin û ji bîra nekin nerîna xwe ji min re bêjin. Û bêjine min bê ev kî ye, ev çi ye, ev keçika xweşik jî kî ye, erê ha ya ku bi kurdî jî diaxivî kî ye. Cilê menî vê carê jî hineke xweşik hebûn hinek nexweşik hebûn. Hûn jî ji me re nerîna xwe bêjin bê kîjan ji we bêhtir kêfa we jêr hatiye. Ev bû vîdyoya me, me gelekî dûvdirêjî hev kir. Bimên di xêr û xweşiyê de silavên min ji we re hene û bi xatirê we vîdyoya me xweş bi kurdî. Bi xatirê we.